Va Mehmûd Xoca 10 sala berê me kurê xwe zewîc ew jî na. Ew kesekî lazim dibe ez wî a xwe pê resma xwe bişînim. Bo da kevne. Güneydoğu Anadolu bölgesi vê tapûş dike. Burada bigire heta Mardînê wêran serê yan tapûş. Bi kalê me dana serê xwe. Ku ne kûfî ba qîzik nabine bûk. Êle kûfî çê kirina, kumî qîzikê danê na kûfî sêri dana, vengo dibû bûk. Kûfîya malê xwedî zêve daniya den. Bûk dana serî bûkê dibin. Erê ku me bûk vana min dana serê xwe ez me bûk. Serê xwe qarton e. Serê xwe jî çimilê dara qutik in, eşqinê dara qutik in. Paş lê digerandin, xwe li ve derê digerandin. Didine ser ev, didine ser. Binê xwe qarton e. Dorê va şal e. Bîrê şûnê şehrê. Pişta va jî ji kor e, ava jî isterlig e, ava jî dolbend e. Me va va dinêrin, me kurê xwe zewica, me da serê xwe çû me defê Sirûcê. Me tim da serê xwe, tim. Îca ku rabû şiva, me li bûka da serê xwe. Ku em çûne bûkekê me da serê xwe. Bere dewam bû, pê biçe giha baniya, çêlek bido ta, şîv bikira, kar bikira. Bere ele kûfî hebû. A dû re modek derket kûfî danîn. Kûfî danî şiva, ku bûk dibûn çine bûka. Bere moda kûfî bûn. Bê kûfî eyb bûn. Îslam bê kûf derket dera bîrê ku xwe tezî dikir. Ave île kûfî heba. Ez hez dikim ez din dixwaze dime serê xwe ez xwe re xwe be eynikê dinêr. Biliq biliq biliq. Ez xwe biliqîm ser. Wanî merî şebab te dinêrê xweşik bû. Mala berkes em jê xelas.